Mamosta Ebdulbasit Hemo ji Elmanyayê endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li gel min e. Mamosta Ebdulbasit dem baş. Dem baş, êvar baş. Belê mamosta Ebdulbasit Hemo bo we win destpêkê de aliyek endamek tûj partiya PDK-S'ê jî endamî di Encûmena Niştimanî ya Kurdî de serkeftina Kobanê çawa win lê dinerin yan ji alî dixwazin tu ji vî alî bersivan bidê aliyê gelo ev rizgarkirin wê we û aliyê PYD'ê ji ev nêzîk bikê? Bi rastî serkeftina Kobanî serkeftina gelê Kurd tevayî ye. Ev nîşana yekîtiya yekrêziya gelê Kurd û mil bi mil Pêşmerge û YPK hemû hêzê Kurd û demokrat karîbûn li hemberî DAIŞ'ê ev zilm û ev planên ku îro hatene meşandin li Şingal bigire heta Kobanî destê DAIŞ û piştgirtiya dewletên derdorî Sûrî dixwestin pirsgirêka Kurd, çareseriya Kurd gelek nakokiya çêbikin lê mixabin ser neket, elhemdulillah ser neketin û karîbû yekîtiya Kurd bê parastin û tifaqa Duhokê û çûna Pêşmerge li Kobanî ev serkeftina Kobanî serkeftina gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Wateyeke dî bidem mamosta Ebdulbasit. Mamosta wateyeke dî ji vê serkeftinê re bidem. Avakirina rêveberiyek Kurdî yan jî dewletek Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ev ne cara yekê ye ku hinek aliyên navdewletî yan jî ê derdora Kurda jê ditirsin û amaje pê dikin. Hûn aliyên Kurdî çima win win yanî win eşkere win pê nabêjin yan jî win nabînin yanî ev derfeteke bo avakirina dewletekê ji Kurdan re? Dewleta Kurdî piştî du saleke dî bîranîna Îtîfaqiya Sykes-Pîco ya sed salî derbas dibe. Bahweriya min de îro pirsa Kurd pirsa navnetewî ye. Ji destê dewletên dagirker derketiye û vê doza Kurdî bi ser keve û dewleta Kurdî wê bi ser keve û nêzîk înşaellah. Û ev planê DAIŞ yek ji wan planên ku xwest rê li pêşiya serxwebûna Kurdistanê li Kurdistana Iraqê ku Serok Mesûd Berzanî ji parleman de û ji xeyrî parleman de liviya û diplomasîyetek dewrî kir. Înşaellah ew hêvî wê nekeve wê bi ser keve û em li ber beş dewletekê de diçin. Mesela rewşa Sûriyeyê hinekî çareser nebûye, hîna zelal nebûye lê mesela Kurdistana Iraqê înşaellah girêdayî ye pirsgirêka yekîtiya Kurd û Kurdistana Sûrî û înşaellah dewleta Kurdî serbixwe Kurdistana Iraqê nêzîk Belê, yanî yanî plana dewleta Kurdî li cem we heye win aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê. Bersiva Tirkiyê ku ji niha de helwêsta xwe didê xuyakirin. Nerîna we li ser wê yekê çi ye? Dewleta Kurdî li Kurdistana Iraqê bêguman serê 100% wê pêk bê û diplomasiyeta Kurdistanê Serok Mesûd û hatina gelek dewletên navnetewî û konsuliyatê we li Kurdistanê li Hewlêr ava bûne ev nîşana serxwebûnê ye. Lê hînekî rewşa Sûriyeyê cuda ye. Lê baweriya min de serxwebûna Kurdistana Iraqê îlan dibe û yekîtiya Kurd û Kurdistana Sûrî a federalî 100% wê pêk bê. Rojavayê Kurdistanê ji ber çi Tirkî li dijî ye? Helbet Tirkiye naxwaze dewleta Kurdî çêbibe ji ber ku pirsgirêka 25 milyon Kurd heye hîna jî destûra Tirkiyeyê de nehatiye qebûlkirin û mesela pirsgirêka Kurd pêwîst e pêk avên. Ji ber vê yekê wextê ku pirsgirêka Kurd li hundirê Kurdistana Sûrî wek fîdralî wek etonomî pêk bê, bêguman wê bandora xwe li hundirê Bakur bike û sînorê me wek Kurdistana Sûrî bi Tirkiyeyê ve, Kurdistana Tirkiyeyê ve gelekî dirêj e. Ji ber vê yekê jî em miletek in, em xakek in, bêguman wê hinekî tesîra xwe bike û dewleta Kurdî û cespandina mafê gelê Kurd û Kurdistana Tirkiyeyê de bêguman divê pêwîst e pêk bê û tesrîhatê Erdogan ne ji nû e û ne jî wê Tirk bisekinin lê baweriya min de qedera Kurdistana serbixwe tê meşandin û dewletê navnetewî ti carî dest dewleta Belê mamosta Ebdilbasit em niha dizanin Tirkiye peywendiyê wê herî xurt hene li gel Herêma Kurdistanê jî. Hûn jî winê karibin ku ku vê helwêsta Tirkiye nebê rêgir li hember avakirina dewletek Kurdî li Rojava, win peywendî yan jî berjewendiyên Tirkiyê li Rojava çêbikin. Baweriya min de di berjewendiyê aborî ya Tirkiyeyê de dewleta Kurdî li Kurdistana Iraqê elan bibe û aborî, aramî û mafê netewî û etonomî û federalî di Kurdistana Sûriyeyê de ji mesleha mafê gelê Kurd û Tirk e jî pêwîst nake ku Tirkiyeyê bi çavê tûçik li Kurda mezin û nexwaze dewleta Kurdî yan jî mafê gelê Kurd Kurdistana Sûriye. Bi ser kevê baweriya min de dem derbas bûye. Ne îdo mesela pirsgirêka Îran karê û ne jî Tirkiye karê û ne jî Beşar Esed û Malikî Bexdad karê pirsgirêka Kurd tune bike. Ji ber vê yekê jî qedera Kurdistana Sûriye û Iraqê bi hev ve girêdayî û înşallah serxwebûna Kurdistanê nêzîk e ne dûr e. Belê, Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî yê PDKS'ê ji Elmanyayê til gel min bûyî. Gelek spas.